Çemê Çetelê, Xalo û Elî Xarzî stranên heman çîrokê ne. Di versiyonan de bi tenê hin nav û war cuda ne. Mînak, navê Xal her çiqas di versiyonekê de Evdo Beg be jî di rastiya xwe de Hemzo Beg e. Hemzo Beg ji mala Şero kurê Hecî Mîrze Axa ye û li gundê Qerewêta Panosê dimîne. Eliyê Xarzî ji kurê Xezala xwişka wî ye. Xezal ji Edilcewazê mêr dike lê mêrê wê dimire. Bi tevî kurê xwe tê gundê mala bavê xwe û ji kurê xwe re keça Hemzoyê birê xwe Gulê dixwaze. Çemê Çetelê ji çiyayê Kose Daxiya Eleşkirê tê dizê. Bintara çiyayê Kose Daxiyê de gundê Çatê heye û li fêza gund çem dibe çetel. Milekî çem di jora gund re, milek jî di nav gund re diherike. Bûyera Eliyê Xarzî li vir derbas dibe. De werin em niha jî ser meselê vekin. Fermandarê bi navê Sarî Bînbaşî rika xwe dike Hemzo Begê. Dil heye wî bigire. Ji ber ku zivistan e û Serhedê di çiya de mayîn ne gengaz e, Hemzo Beg ji belê direve û bi Eliyê Xarziyê xwe jî hildide û wê zivistanê diçe herêma Xerzan, di nav mala Şeref, mala Eliyê Wûnis de dimîne. Bi serê biharê re şûnva vedigere warê xwe. Sarı Yüzbaşî dema hatina wî dibîse bi yekînekê di ser gundê Hemzo Begê de digire. Şerekî sîng bi sîng diqewime. Dema ku fîşengên wan kêm dibin û tarî jî dikeve erdê, Eliyê Xarzî tivinga xalê xwe Şeşxanê jê distîne. Heya fîşengên wî xelas dibin, bi tena serê xwe ji wan re şer dike û Hemzo Beg xwe xelas dike. Eliyê bejinbilind, çavbelek, navmilpan û simêlreş tê girtin. Lê Sarî Yüzbaşî kuştinê bêtartir dike. Hemzo Beg derbasî Îranê dibe û demekê li herêma Qeleniyê li ba mala şeroyên bizmamên xwe dimîne. Eliyê Xarzî li Bazîdê girtiye û Sarî Yüzbaşî bi îşkencên giran ew bêzar kiriye. Demekê şûnda Hemzo Beg ji Qeleniyê vedigere herêmê. Eliyê Xarzî bi awayekî xeberê ji xalê xwî Hemzo Begê re dişîne. Dibêje çi dike bila bike û bila xwe ji min re bigihîne. Wê berê min bidin xopana Erzurumê. Yê ku diçe êdî jê nayê. Hemzo Beg dest bi tivdarekan dike lê heya pê re digihîne Eliyê Xarzî bi tevî 35 girtiyan destê wan bi kelemçê, lingê wan bi qeydê, stûyê wan bi lelê berê wan dane wêrana Erzurum. Di bin de hespê têcir dû wan dikeve. Ji Xanereşkê, Qerekosê, Erdîşê, Qozilcê, Xuristîn û Qereqûrtê xwe digihîne Parsînê. Li Parsîna Jorîn destpirakê wî Îbo Begê Condir Axa xwe pê re digihîne. Îbo Beg heremê zane. Ji berî qefîle xwe bigihîne Erzurumê, li mintiqa Deveboyiniyê Hemzo Beg û koma xwe pêşiya wan dibirin. Dema ku Sarî Yüzbaşı Eliyê Xarzî bernade, pevçûn çêdibe û bi kuştina Sarî Yüzbaşî re leşker belav dibin û Eliyê Xarzî û 35 girtî jî azad dibin. Di riya vegerê de dema ku dibin gundê Çata ku çemê Çetelê tê re diherike re derbas dibin, yekî bi navê Melemistoyê Topal ji dizîka lê dixe Eliyê Xarzî dikuje. Hemzo Beg bi pêl û pêrîşan berê xwe dide Qeleniyê. Lê ew jî dema ku ji Çaldiranê di gundê Xecxatûnê re derbas dibe, dikeve kemînê û li wir tê kuştin. Seba heyfa Elî Begê Xwaca Koka mala feqîr baba biqelînim jinim mêre.